Ez Bêda Osman ji Serê Kaniyê me. Dewleta Tirk êrîşî Serê Kaniyê kir, em her kes li malê xwe bûn û ji nişka ve hatin ser me. Esir bû û mecbûr em derketin, bes me çi tiştê xwe yê kevn ê ki dîrokî ê bav û kalê me ew bi kar dianîn me li dû xwe nehişt. Me got xanî bi çi bibîn bes tiştê me herî kevn bira li dû me nemîne. Me ew jî bi çi halî bû me derxist û me bi xwe re anî. Em çendrokî ne li muxeyê bûn ji berî wê heyvekê û em hatin jî dîsa me bi xwe re anî li vê derê. Ana çi ji me re lazim dibe cîrana em ez dişînim pê wê ew dişîne pê me. Genimek hebin dikin ji xwe re meyîrê çêkin em du tasê xwe çêdikin li hevdu parve dikin têra xwe. Birxurekî girs hebe dîsa em tînin ji xwe re dihêrin ez wê em alîkar in bi hevdu re em dikin birxurê hûr jî û ê girs jî em wexta yanî em haceta xwe pê derbas dikin ne werê bi kamê çi bikin em koçber in em ê ji ku bînin. Destar gelekî muhim e di mala de yanî ana ê me bi xwe zêde kar tiştê ku em sirveya çêdikin. Tama wê çawa ye û tiştê ku dinê tê ser mekîna wan tama yê çawa ye. Ê me hîn me dev jê bernedayî. Destar belkî ser sedsalî re ye. Yanî em bibêjin pîrka me dayê xwesiya wê dayî pîrka me, pîrka me da ca me. Em yek ji destê yekî digirin û heya em karin ji me parastinayê bikin û jê pê ve em ê jî bidin hinekî dinê. Zarokê xwe û bûkê xwe û Em ê teslîmî wan bikin. Eh, ji mer dibe erîkar. Wek aneka ku tiştekî ji mer lazim bibe nîskek tune bi nîskê hebî hebi ça bi. Em koçber in ew tiştana cem e tune nin bê bên xelate û tiştê wilo eve ya ji mer esas em ji xwe re pê çêdikin û koronayê jî derî girtîm her tiştê xwe ji xwe re pê li ser çêdikin ya. Em jin bi dîroka xwe gelekî girêdayî ne. Ji ber vî ayê em parastina tiştê xwe ê ê kem gelekî dikin. Ku me tiştê xwe em jin got me tiştê xwe yê kevn wenda kir û me bi kar neanî mana tu me xwe jî wenda kir me xwe jî nas nekirî. Eh mane jin û wê bi hacet bi wek ez bi hacetî tişt nam ew jî bi hacetî vê hey ez ê rahêjê me û zê herim cem wan jî û zê alî wan jî bikim û bixwazin tînin jî û em alî wan çê jî dikin û dixwazin jî em radihêjên dibin em li cem wan jî. Saetekê bi hevdu rûdinên û di xizmeta kampê de yî. Cemî mukewinê tê di kî wer bixwaze em didin. Ev destara pê genim dihêra, me dikir arvan, me pê nîskê xwe dihêra. Berê aş tune bû. Di wextê aş re radibûn hîcarê ev destara pê dihêran. Pê nîsk dihêran, pê birxur dihêran, pê genim jê dikirin arvan. Pê hacetê xwe giş pê didanî. Ana ev tişta ji vî cîlê niha re hineka rizanin hineka nizanin. Ê berê ê qedîm hîn cema bi qîmet e. Tiştê bav û kalê me yî. Ê ê niha tiştê hazir dixwazin. Û em jinê berê ne em hîn pêk tînin û em hîn ji zarokê xwe jî qal dikin em dixwazin zarokê me jî pêk bînin. Tiştê bav û kala ji bo wan da nebe. Erê ê gul cemî bi qîmet bê kanê rakê. Lano ew jî asarekî ji bav û kalê me ye. Tiştê me girîng tiştî baş ev tişta ye. Tiştê xwe baş me re nade dest xelkê. Ji bo em welatê xwe û erdê xwe jî nedin dest xelkê, nedin dest dijmina. Niha wextê di vê hîsarê de tiştek tune ye. Bi me lazim e em vî tiştî kar tînin, em xwe bi hacetê tiştekî nakin. Lano tişt ne muwefere wek berê. Em karin pêk bînin vê hacetê em pê karê xwe diqedînin. Yani ev e gelekî muhim e ji insan re. Bilexes jî jinê Kurd re û ji hemî jinê alemê re jî.